گلو آلا کردستان سوچه 2015 de yekî li Wanê çalekiyekî de ala Kurdistanê vedike û derbarê vî kesê de dozger lêpirsîn vedike. Ew kes li Wanê tê darizandin, dadgeha Wanê derbarê vî kesê de beraet dide. Pêşî de ji bo ala Kurdistan doz datin vekirin. Lê pişt van doza kes ceza nedistand. 2022 de jî hinek mirov li maça Amedsporê ala Kurdistan vedikin û duruşme yani pankartê bijî Kurdistan bilind dikin. Piştê wî heft kes tên binçavkirin yani tên desteserkirin. Diroj binçaviyê de dibînin. Yazdê Adarê 2024 de dozgeriya Amedê derbarê van kesa de biryar kî gelek giring dide û nahayle doz were vekirin. Hevalno vekirine ala Kurdistan, duruşme an sloganê Kurdistan, parvekirine li medyaya civakî nesûce. Li ser tişört, gerdan, kolye, gustîla, nîşana Kurdistan hebe û bi were be an û nilxwe bikin nesûce. Ev nay vî wateyê ku hûn ji bo ala Kurdistanê nên binçavkirin. Ew desteserkirin û binçavkirin ji bo gelê Kurd hînî ala Kurdistan nebe û tirs bidomînin. Ger hûn çend roj desteserkirinê bidin ber çavê xwe zanibin ku ala Kurdistan nesûce. Tenê dibe ku hûn hinek mêvanê polîsa bibin. Ê karmend û memûr jî ji ber ala Kurdistan nikarin ji karwerin derxistin. Dîsa ew dibên. Carê wisa de bê parêzer tev negerin. Vî vîdeoyê beecbînin û rûpelê xwe de parve bikin. Bimînin xweşî, bimînin Kurdî.